Malbatê Elî Kuşan im. Ez dayikbûnê 1988 li Efrînê ez xwedê ez dom. Zêtir nahiyê me nahiyê Mabeta ye. Ji Şêxkêlê me. Em malbatkê birayê min şehîd heye. Yanî Nût Sisiyo şehîd ket li Qendîlê çê. Em ê çona zorok bîn, yanî em çûçik bîn. Yanî korî min malê jî xeyat bîm. Ez xeyat, korî min xeyat e, xeyat mihnê. Zotir 2020, 2002, 2000, 2001 ez tev çend huner bîm. Korî me korî bozdonê bî, yanî reqsê me korî reqsê dikir. Yanî em pir Eid Newroz em derdiketin, yanî Eid el Umal em derdiketin, yanî her korekî meselen em ne çi kor heval digo yanî ku derê hufle hebî em derdiketin çend huner. Hetonî 2000 û teqrîben 21 o. Çend huner jî bi rêkê heval û zotir birokî şehîd Taha hebî. Yanî xwişkê me anu jî tevlê bîn. Beriya ez tevlê bim xwişkê me anu tevlê bîn. Ê reqsê bîn, ê kilomo bîn. Zotir bi rêkê wan em tevlê bîn. Yanî xwişkê me wana em ew kirin şecihondin em vê ro. Em çûçik bîn me rin nizonî jî. Em vê ro tevlê bînê. Akî me gote Eid Newroz û derdiketin yanî hufle, Eid el Umal yanî her korekî hevalo digo mesen li ka heye em tevlê dibînê. Yanî korekî xweş bî. Yanî belkî dehe sol û kêmtirî dehe sol ez tevlê bîm yanî korekî pir xweş bî. Yanî em em derdiketin bi kêf û akî dibên û me yanî şidedî hikûmet û nîzamê ser me de hîn tewr xweş bî. Yanî me em bi kêf derdiketin bi kêf jî dihotin. Zotir heta 2000 me got heta 2000 berî dew yeko 2002 doykê me ewno hatin girtin, biroyê me ewno, xwişkê me hatin girtin. Ez çend huner sikinîn. Muleheq bîn yanî teqrîben çor me û deha ro li Heleb bîm. Ez nediçûm molê. Yanî hetonî bardon. Zotir em fitilîn Efrîn yanî ez fitilî molê. Badî birokê me ewno bardon, doykê me ewno jî bardon. Em fitilîn zotir destpêkê yanî hevolin ne Efrîn ew dikirin em tevlê bînê. Zotir hevol hotin, hevolê Qodro hotin cem me nos kirin. Gotin quwetkê ecerekê çêbê quwetkê veşirtî. Me got temam hevol em hozir in yanî yanî o cî kor de o cî her tişkî de em wekî dibên naqesirîn em malbetkî şehîd in em wekî dibên şûn de nakişin. Ê got temam zotir me çû perwerde dî belkî me du roj dî li çoyê rec û ortamê çoyê kijin gund çoyî bî ez nizim notî bîrê min. Me çû sê roj û perwerde li wi derê dî. Zotir piştî em fitilîn me sê roj û perwerde wi derê dî ku me ew grûpê grûp çêkirin. Yani her eşrefiyê mesela zêdiyê Mehmûdiyê grûp çêbîn. Ê me tavê eşrefiyê bîn. Grûpê eşrefiyê me dehe tew pênc hevol bîn zotirê haretê bîn. Wê esnê de şehîd Cagdor şehîd ket. Got em kê quwetê eskerî yanî me îlon kin. Quwetê eskerî ê YPKê 2002 yeko teqrîben mobînî de yeko daw di diyo de. Me got temam em dîsa hazir in em nabên no. Zotir quwet ava bî taburê lîwa şehîd Cagdor ava kirin zotir em tevlî bînî tevlî quwetê eskerî resmî YPKê bîn. Ê dîsa wê çana jî grûp hebîn. Yanî hetonî teqrîben daw di diyo daw do nîvî daw di diyo nîvî daw yek daw siyo şehîd Zekerî şehîd ket. Zekerî Moratê taburê gênde ava kirin. Wê çon em şehîd Rifat me dewam dikir yanî grûp em diçûn dihatin got taburê em kê ava kin ortamê 24 saet 24 saet yanî heval tam amade bin nav quwatê de bin yanî çûndenê malê kêm bê. Ê me got heval tamam em tevlê dibin û cem em mişkile tune. Ez tu berî wê ez li Helebê bîm. Yanî berî tobûr sedî sed ava be li Heleb bîm. Em ketin şerî Xalid Heyanî vê re. Yanî dîsa wekî dibên em bi kêf çûn. Em bi kêf hatin yanî dextê çeto û dextê nîzamê yanî teqrîben nîzikê mehakê me nîvikê em li Helebê man. Me cebane digirt. Şêx Masûd Şerqî. Zotir pişt re gotin wî nehan marûf wi derê çetekê êrîş kin cemaetê Xalid Heyonî. Me got em hen wi derê. Zotir hevol dîsal wi derê hebîn. Yanî em wekî dibên me kêf derbas kir, mihakê me henî vikê em pê nehesîn. Wê demê jî Ebû Xeldûn ê çeto êrîş Xezîwê kir. Yanî me ew kir muhawele kir me got em herin hevol û gûno giwîn hotin Helebê got hetonî mihimê we xelis nebe korî we vil xelis nebe em we noşînin. Yanî me pir îsrar kir. Yanî wê çixna wekî yanî em germ bîn. Me digot me digot ku da yanî çi digotin me digot no. Yanî me got em ê herin. Di wê çixna Şehîd Egîd tê Qeredepe şehîd ket û Şehîd Şêx ji Obrozê ew jî şehîd ket. Me pir muhawele kir ê hevala got no, got wî nehatine vi derê, got heta wî vir korî xelas nekin we rê nakin. Zûtir em piştî me hem henî vikê hidnê çêbî yanê eleqet ketinê derbîn li Heleb kor nema em fitilandin Efrîn. Em belkî deha ê tabûrekê bîn yanî tabûrê Şehîd Rifat bîn em deha heval çûn. Yanî hin nav de şehîd ketin hin hene yên hin nav kar de hin derketine derve. Yanî em deha heval çûn yanî em pê nehesînin no mesela no em çûne Heleb bajarekî em çûne bajarekî din. Yanî em rihê hevaltiyê kar Yanî her tişt dibû me yanî me xwe dido pîşê hevdê me digot em ê berî te herin yanî tu tişt nebî bila em tişt bin cem me mişkile tune yanî me rihê hevaltiyê pir bî wê demê. Zotir em fitilîn Efrînê Tobirê Şehîd Zekerî û vobî em ketin Tobirê Şehîd Zekerî. Me destpêkê li ew ê cî me li ew ê Kefarşîlê bî. Kefarşîlê heval kor kir ser Tobirê Diskinî Şehîd Şiyar Li ser tobûrê Şehîd Zekirî û Şehîd Rifat disekinî. Yanî wê demê dîsa yanî hevala digot çi me digot no. Me em hatin Xezî wê ew bo sîfonê hevala got wê derê li wê derê hevalê şervanî nû hene yekê têk em perwerdê wî nehin şûnê bigirin. Me got heval temam ti mişkile cem e zûtir tobûrê min te bilî qomîtan me em diçûn bi rêveberî wek rêveber em ser hevala diçûn. Qestenê tepî Qestenê şehîd deştî şehîd ket. Di wê tixm dîsa me got heval me bibin got heval în korî wel vi derê yanî no me şî di kor ber hev re bikin. Yanî pir mûlor mûlorê me mekin bî no me ku do dixwest me digot em herin. Yanî ku derê şer heye ku derê mişkile heye got çi bibe em herin yanî em xwe pê gihînê. Zotir dîsa tabûr me teqrîben nêzî 15 heval em çûn cî şervanî nû li Bo sîfonê me cî gendî û girt heyonî perwerdê xwe xelos kirin. Zotir em hatin ocî cil birê, ocî zoretê hevol û got em kê êrîş kin me nêm zoretê ces çeto bigirin. Em ê çûne tobûrê me li ewê bî em hatin cî xwe me anî Qîborê. Erê me perwerdeyê zotir ê ewê me dî ê Akademiyê Şehîd Zerdeşt ê Qomîtono. 45 roj hew jî 45 roj bûn. Me cî me xweş bû yanî heval dîsa pir bîn yanî ji nahiya giştiyê hebîn ê qomîtano bî giştî tê de hebîn ji nahiya giya 45 roj me derbas kir. Zotir hevala yanî wê çawa me perwerdê xwe serkeftî derbas kir yanî xweş bî. Yanî perwerdê me min perwerdê dînin teqrîben giştî xweş bîn. Ên hewa ê qomîtana ê siftehînî min dî, ê qomîtana rêveberiyê. Zûtir em ji to me perwerde xilos kir em hatin taborê Şehîd Zekirî, em hatin ciyê xwe berê. Me got şerî Cilbirê dest pê bî. Cilbirê şehîd me tê de çêbîn. Taban wê çûn em tobûr, tovûr, tobûr ova bibî, taborê Şehîd Zekerî ova bibî yanî heval hebîn. Nêzî 25 heval em tê de bîn. Yanî rêveberiyê û endam ava. Em 25 heval tê de bîn. Cilbirê şer dest pê bî. Hevala got wî nê herin. Me got em ê herin. Me re gotin no me ji te herin. Min got na hevala ez kê herim. Hevalê din şûnê me eyar kirin. Min got ez razî nûm ez kem. Yanî heval hîn nizanin, niketine tevlî hevala bîne, tevlî quwetê eskerî bîne. Çê xerib belkî zêde ew nekin. Got no wî nê bimînin, ti ser tobûrê bimînî hevalê din ê herin. Zotir hevol çûn me û derê me şehîdek do, şehîd Şoreş. Zotir pê re hevol birîndor bîn, şehîd Arif hew jî wextekî derenge hew jî şehîd ket. Yanî ev pê herkî çep bo hevolino tesîr bîn. Yanî piştî hevolê me şehîd ket yanî hîn bedelê em bikevin hîn em quwetli bîn, hîn me got em ciyê xwe bigirin, em hîn xwe pêç xînin ge çi dest me derkeve em bikin. Zotir piştî wî şehîdna rakirin got em kê êrîş Zoretê kin. Me got em hazir in. Zotir ez çûm ketim şerî Zoretê. Wê çanda tabûrê Şehîd Zekerî jî ketî yanî grûp tabûr pir ketinê. Mesela Şêra û Şervanî nû ketinê. Tabûrê mesela nê Efrîn ê grûp hew jî ketinê. Yani muhawele kir min got ez bi heval xilas kim ez toliyê mam. Yani belkî ez zû derketim û belkî ev birîn jî nebûm. Belkî ez zû derketim û yani hevalên me şehîd jî neketin. Yani min muhawele kir ez hevala derxînim min nizanî heval giştî derketin ez şûnê mam. Zotir em derketin ez çûm heval ocî Tirkmen li nîvê me sikîn dimokîno derodo. Zotir me Tirkmen derbos kir Tirkmen berê em ketin kemînê. Ortimê kemîn dîso cebêt Nesra bî somkê. Neno piştî me doxa em ketine ew ê herdenê piştî me ew bîn cebêt Nesra bîn. Em derketin tine ne. Elemê xwe ro kirine, derê xwe ro kirine û ku quwetê xwe gîr bo derê tine. Em kê derkevin em ketin kemînê. Zotir sê çor sê mokîne bîn. Mitsubishi û Toyota bîn û Jeep bî û BMW bi me re bî. Sisê ê tabûreyê Şehîd Zekerî bîn û zotir hevolik pîşê de rûniştibî em çor. Mokînê doşke bî, musafehe bî. Yani belkî em pênc bî şeş hevol zêde tê de bîn hinek ê cebê tekrar bî hinek ê cêş siwar bîn hinek ê cêş hur bîn em giştî di wê erebê de wê makînê de bîn. Daxa em ketin kemînê yani mermî ji pîşê ve û poş ve û ana giştî yani hatin ser me. Yani ê min li musafehê ket, musafehê doşke ket bî şaziyê fîşekê ortamê qenos bî ortamê ê bêksê bî ê çi bî yani lingî me yê çepê Lingî min çepê ket, tovilkê lingî min qut bî. Zotir hevilî me re jî hew jî bî şazî hew jî li piştê ket. Yanî em wê derê em du hevil ê tabûrê Şehîd Zekirî em birîndar bîn. Em honîn Merê, misteşfê Merê. Bi rêkê cihê şihur taban nizanîn em kî ne ne kî ne. Em honîn misteşfê Merê. Min re gotin. Nigî te qut bî. Yani min yani min ew nebir yani min got yani em zanin yani destpêkê me got em ketin şer em çi kir ya em kê êsîr bin ya em kê şehîd bikevin ya em kê birîndar bin yani erê te meriv pê dihesên û tiştik canî me çi bes li hember şehîd û meriv pê dihesên ne tiştik in. Yani heyan û ku jî em dibê me tişt nedoyî. Zotir em merih li min re lingî min girê don. Hûn ci dibe se bitondin ku şondine raî ku Mistawsafik çûçik toxtor hot lingî min se kir got em ê te bişîn Tirkiyê. Min got ez norim Tirkiyê. Yanî wê ez nêdo yanî î diçî Tirkiyê nediftilî. Yanî adayî gênde û dikuştin û dişondin. Û Şoşbînê me çi bî, doxa em derketine nifîsê YPK'ê yanî komîtonî ê rêveberiyê me re bî. Yanî şoşbînê me ev bî, me bi xwe re derxistibî. Yanî gerekî me bi xwe re dernexistibû. Do tu pir muhawele kir, doxtirkî Misrî bî min re deng kir. Got em ê te bişînin Tirkiyê. Min got ez norim. Min got eke em Efrîn. Got her Efrîn lingî te qut kin. Min got tişt nabê ez kî xwe em Efrîn. Yanî ber destî sibê teqrîben pênc nîv nîzikê pênc nîvo û darno bî. Got tam got reqemkê me de telefonê bo em. Gendiyo re deng kin manê em kî te çû bi Efrîn gîn yanî memnû me em nikun te derbas kin. Zotir wê demê telefîn min re bîn reqemê tev tolî xwişkê min re lê xist em li wê derê bîn. Derken reqemê xokê xwe min dayê. Zotir pê re deng kirin. Îno eno pê re deng dikin orto me ez nizom yanî mobînê gêj dibim û sahî dibim hevol ê cavê tekra dihotin hinekê Cemaetê Şêrawo bî. Hotin min got hevnokên be Tirkiyê got na em nêlin te rê Tirkiyê got em ê te ben Efrîn. Zotir ez ew kirim nov betoniyê yanê mê hovînê bî mê 80 ez pir cemdîm xwîn nemabîm. Zotir ez kirim mokînokê mokînokê vanê mezin ê mozotê. Ez birim Efrîn zotir ez Teqrîben saet 6 bûye gihîştim Efrînê. Yanî birîndorî ez û evilî xwe. Orta me ez nizanim wê çona evilî min kudo çûyîn kudo neçûyîn ez yanî bîrê min de nema. Tu min kudo çûbîn çû bîbîn çû nebîbîn. Yanî ez gihîştim Efrînê piştî emeletê min dîn hevilî min zotir emeletê got em kilin gîta qut kin. Min got yanî îzin ne gerek yanî toxtoro got Yanî bi hevalê re deng kiribî, zotir malbatê re jî deng kiribî got nêkî gêndê çê nabe. Yanî ew tomarê xwe mesela tomarê esab û tomarê giştî şawitîne. Got yanî ew nabe. Zotir wê çano heval û xwedanê malbatê jî ku qut bên na mişkile tune yanî em çê nebe em kê çi bikin. Zotir piştî heft Piştî sê roja ez bi xwe hesîm yanî bin bencê û vir de wê de yanî piştî sê roja bi xwe hesîm heval giştî yanî heval ez ber nedim û malbat jî zotir tim li ber serî min bîn. Zotir ez kîçik tesîr bîm hatim birînê lingî min gewirîn piştî teqrîben heftokê şûn de birînê gewirîn yanî min lingî xwe nirî ez yanî ez çîçikê tesîr bîm yanî min got Yanî mororê min çîçikê şikîn bes yanî heval hatin go şehîd kor kir seke mesela kor kirî me gozî yanî her ling xwe yanî pir heval weno don pêş çavê me yanî hevalê şehîd yanî mere tesîr dibe yanî tiştik conî me re herê bes ne yanî fetrokê şûnde wextekê şûnde em elimîn zotir Nêzikê şeş meha bî ez li mal bîm. Yanî heta birîndorî me hat ci meselen heta toxtor îloj 100% ew kir nêzikê şeş meh heta nehe meh ez li malê bîm. Zotir toxtor ew kirin me çû me qolib qiyos bir. Ez li mal bîm yanî me ti kar nedikir. Ez diçûm tabûrê meselen sibê ez diçûm ez îkindi diftilîm. Yanî ew ê min zêde ew ê min zêde tune bî yanî nov kor de bûm ciyê hevolo jî bimînim. Zotir piştî me qolib çêkir me qolbî xwe kirê ez çûm tobûrê ê ne wekî ne 100% ino wek berê kor û nov hevolo do û hacetê însên û korî însên yanî mero nikonê. Min tekmîl da hevolo min got hevol yanî him hevol min re red dibin û ez nikonim yanî ortamê yanî çîçikê min re giran e. Min got korekî ji vê siviktir bê meselen Çi kor be ez ê herim. Zotir wê demê ez şondim Îzayê gundî Xelîl. Got tê here û derê cem heval û derê bimînî. Çûm zotir heval ez şondim wir ez çûm wiro. Belkî çor pênc meha heyanî yanî mehê mehê dew di diyê heta mehê Îd Nêrûzê mehê sisiyê Cayê wê derê jî zêde sor bî. Yanî çoyê xwe bilind e û mihê wê çona mihê zivistonê bî jî min got vi derê min re sor e. Yanî ez nikonim sermo vi derê nome. Şilingî min pir ditevizê sermo ez nikonim tehmil kim. Zotir e hanîm Şehîd Rifat. Ev fetrokê li Şehîd Rifat mom. Poş tobûrê Şehîd Zekerî ê ciwana ava kiribî. Tobûrê Şehîd Zekerî ciwan li awê. Li Molkiyê, nahiyê Şaro. Tob'ê Şaro yarê. Molkiyê gotê her û derê yanî ew kêlek hevulê ew jî şehîd ketî, şehîd kor kir ciwanik bî. Gotê her kêlek kor kir bisekinî me got temam. Zêtir em belkî di me hebîyan li wê ser wê taborê bînin bi hev re me hewre dikir. Paşê gotin vi derê no me şêwînê herin Qîborê. Em hatin Qîborê ew caw intîşor bî. Intîşor bî em ketin nov mola. Nov mola di me cî xwe girt. Wextekê teqrîben mehokê hebî em Qîborê nov mola de bîn me cî xwe girtibî intîşorê de. Pişt re gotin em Qîborê cî ew ê qit'ê. Zotir me çû derê jî. Em li wê derê jî belkî pir man. Wê fetrê de korî ciwan yanî meselen teqrîben fitirîm korî ciwan e meselen tevlê bînê qodr û meselen ê hevolê ji ecer tînin cem em pê re nîqoş dikin meselen tevlê bînê gîndiyo çû tevlê bibin meselen çi korî bikin yanî wek perwerde me di do wê hevolno ciwan bîn. Zotir poşê gotin wînê herin ew ê kefarşîlê wîne ciyê xwe wir bigirin. Me got temam caw jî ne li hev dibî qezîfe wê wextê pir dihotin. Em çûn Kefarşîlê tepî Kefarşîlê me wi derê ciyê xwe girt. Zotir teqrîben belkî 5-6 mehe zû derê mo yanî hîn ser wê korî xwe mo. Xeber don me Şehîd Rifat hevalê Ferzend ê Stobû ew ê Şehîd Rifat got cî gozîyo çêbûye got ortomê wî niherin yanî wî niherin wi derê cî we li wi derê bê. Zotir civînê yekê me got temam hebûn yanî cî me wi derê çêbûye em ê herin yanî zehmetî nav korî eskerî do çîçkê fetirê tolî me pir zehmetî kişand. Cî gozîyo çêbû em çûn wi derê zotir civînê yekê Civînê yekê me re wi derê çêkirin. Merkez Seqafî. Em çîn wi derê hevol û got ortomê cî we çê bibê, soziyê we ovo bibin, ortom wînê vi derê ciyê xwe bigirin. Me got temam me got zotir em wi derê min fetrokê teqrîben guwînê bimînin, mol bimînin hetanî 20 ro 25 ro ez li molê bîm. Ku pişt re perwerdeyê dest pê bibin. Perwerdeyê siyasî, eskerî tune bî. Teqrîben 2018 ne 2018 berî şerê Efrînê ez ez çûm ketim perwerdeyê ê Gozîyo. Perwerdeyê Gozîyo dî 45 ro bîn hewcî. Zotir hewcî em heval giştî Gozî bîn yanî Dîsa em 35 heval bîn. 45 rû me perwerdî. Perwerdê me xweş derbas bî çûnan yanî em teqrîben giştî Efrîn bîn. Yanî me hev di nos dikir yanî pir ê nosê Efrînê bîn. Me hev di nos dikir. Zotir pê wê re teqrîben me xilos kir. Du rû sê re mol mon ku tê herê ser kor. Me got korî me çi ku tê herê ser molî yanî cî molî. Moliyê giştî yê eskerî li nov Mamelo do, Mamelê Bêrînî serekê Reco. Xwedê heval yanî tiştî dowî em bibên yanî em serkeftin ji heval û giştî re dixwazin. Em rê li quwetê eskerî xaseten û ê di şer do û wekî dibên em li hember şehîdê xwe ditewînin yanî şehîdê wê rojê me donin pê şehîd me donin em pê pê tesîr bîn yanî yanî Dest min derkeve ez têkevim şer jî. Yanî û ê dinî manê hevolê gozî jî yanî ez serkeftin ji hevola giyo re dixwazim. Yanî hevol yanî korî xwe do her tiştekî xwe do yanî ketin ku derê cedî bin. Yanî ne bibên wela vir ne erdî me ye gerek em sist korî xwe bigirin ew em nizim çû bikin. Yanî vê erdo me şehîd tê de do. Yanî yek ez ez vê erdî do bihesîn ez birîndor bîm di şev de birîndor bîm. Yanî gerekî herkî mero nebê meselen ev ne ê min ev erdî me ne erdî me Efrînî û nizom çi. Yanî em li ku derê ne ew erdî me ye. Yanî dîsa me şehîd vi derê didin. Yanî dîsa ez dibêm yanî malbetê şehîdan û dîsa serkeftinê dixwazin. Û wekî dibên em zû zû serok û nav xwe de bibînin û ez dibêm serkeftin bê ji hevala re û serkeftin bê ji we re jî.